Temaşevanê me hêja merheba ji ber bernama geştiyar em dîsê pêş berî we ne. Em li ku ne? Em li gundê Huskut ê girêdayî navçeya Batmanê Hezoyê ne. Niha em nava gund de ne. Em ê hêdê dî xwe bera nav taxê gund in û mikrofona xwe dirêjî kesên gund bikin û rewşa wan bipirsin. Belê deka hêdê dî em dest bernama xwe bikin. Ez wiha dest pê bikim ez wiha wiha herim tu jî bidi pê min ha wir. Hadê em dest pê dikin. Heval Bekir birayê hevalê min Heval Bekir bira hevalê min. Belê em derbas dibûn li gund digeriyan û me dî li vir keko li vir e kursiya xwe danî paş wî jî gir e û hew dibe gund de dikare bibêjim hema biniya nigê wî de yê cî wî jî pir xweş e. Payîz em bibêjin wek buhar e hewak jî pir xweş e û ber ku hebkî wa serma jî çêbûyî niha jî dinya hebkî royê tav heye. Wexta çi ye? Wexta carna wer em dibêjin wexta reşbûnê ye. Em xwe didin ber xwe reş dikin. Ji ber vî hawî jî em jî derbas bûn me nenê cî xweş me got kam rûnên û çend gotina jî bikin. Keko merheba ji te re. Merheba, ser çavan re hatim hûn jî. Çawan in baş in? Wela baş in, sax bî, hûn her hebin. Wek me got ciyê te xweş e. Erê wela ciyê me xweş e. Erê te kursî jî avêtiye. Me kursî jî avêtiye, wextê tova ye, wextê cota ye. Erê rast e. Înca zemanê tov mova ye. Erê. Erê. Erdê we jî heye? Hê erdê me jî hene. We tov kir ya na? Na me hê tov nekin, hê şûva dikin, hê tê de cot dikin. Ha cot dikin, rast dikin, ew dikin. Rast dikin, e belê, rast dikin, hazirlixiya wî dikin. Ê mesela hûn çi davêjin genim, nîsk, ceh? Wala hinek genim wa davêjin, hinek nîska davêjin, hinek ceh davêjin, her yekê wisa bi ji xwe re li gorî ew kê xwe davêjin. Te çi bavêjî îsal? Îsal em ê genim bavêjin em e belê. Sala par jî genim bû ya na? Sala par jî em genim bû. Ê mesela dibêjin ser ew du genim genim hebkî ne baş e, tişkî wiha heye ya na? De giş bibe daha baş e. Bê guhertin were salkê ceh, salkê genim yek nîsk. Bê guhertin daha baş e, sal bibe genim yek nîsk wisa baş e. Ê nav xêr bû? Şîrîn. Belê gotina wê dawî ji hev e, em we ji bigirin û em li gund bigerin berdewam bikin. Ser çavan re hatin û li her hev in û ser çavan re hatin. Sax be malê ava. Em te li şûna te dihêlin ev ciyê xweş, ciyê te xweş e wele lê lazim em dakevin em bigerin. Belê vê gavê xatirê te. Belê em derbas dibûn em li Nîhat qelibîn, Nîhat jî ereba xwe dajot, ereba wî jî pir xweşik e û navê wek ev xorta wek me got Nîhat e. Îja Nîhat tu çawa yî, tu baş î Nîhat? He? Ev çi ye Nîhat? Ev çi ye? Hela bigire. He? Got dengê te pir xweş e tu ji me re strankê bibêjî. He? Tu nabêjî? Ev erebe kê kê ji te re anî? He? Baba ji te re anî, bavê te. Kam erebê bajûn? De kam erebê bajûn hatî. Ka ka daf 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 daf. Hela bajû bê tu çawa dajû de. Daf de daf de. Haa. Belê belê belê. Aha. Aha. Baş e Nihat baş e baş e baş e baş e. Çi xweş e ereba wî ya. Belê Nihat destê xwe bike Nihat em destê xwe bakin. Destê xwe bake. Hewre rake rake vake. Belê. Keko merheba. Merheba ser çavara hûn hatin. Sax bin malê ava çawan e baş in? Teşekkür dikim. Rewş çi ye baş e? Wala rewş elhamdülillah xweş baş e vêga. Ji xwe îş tune û kar tune û em ji xwe ew e çend heywan hene em ji xwe xweyî dikin başqe îş tune ye. Îş tune ye. Yan tu li gund tu karî nake? Na li gund tu karî nakim. Şerme got me bêjin kar tune ye. Ez geçim nava yanî. Tiştê ku hebe em ê bixwin. Tune be em ê rûnê. Erê. Te got dewarê me heye? Erd jî heye ya na? Erd hene 15 dewlemakî dewlemakî sê me de heye. Wala hindik anca. Tov nave boş e. Na. Mesrefa xwe jî dernaxe. Mesrefa xwe dernaxe. Tiştê ma bêjin mazot kî te ço 6 milyon 6 milyon nîva gibre. Tona bûye 2 milyon û nîv 3 milyon. Do me got çûme gomê genim bazar kin genim ji me re divê milyon û 800. Xwe biha bû he. Ê em tovê xwe difiroşin genimê xwe em difiroşin 850 ne eslî naçe jî. Dawiya dawîn digo yê ku nîvê wa derketî yê ku heysidî jî. Do me mehanî yê ku heysidî mehanî. Vê me heftak din her du da jî. Walayi her herhalde. Ku bûya way hay ku torbê armanc heftê Here 110 150 ew ê jî here. Ya em rokê li hêla Ruhayê bûn tu zanî hevalekî ji me re çi got. Got îdî em nema karin mêvana wehewînin ge em çay bidin wan çay çûye 70 80 milyonî. Wala heta bi deng ji têmeke me mêvana xwe yî kin. Em mêvan mêvanê xwe dê ser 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 çaveran e. Yanî ser buhaya çayê digot tu zanî. Rast e na na rast e. Çay mesela îro ku ji rûnê çayekê me milyonekê du siya tune ji xwe. Ên qehwê mesela normal Kafeterya daha girantir in, pênc in, şeş in, san çar in. Yani digot mesela berê kulyayê bi 30 qaxida bû, divê ana bûyê hefteyê 80 qaxid wer digot. Ê rast e çayê qaçax wisan mesela çayê dina 25 in, 26 in wisan in. Ê mana çayê qaçax bû jî nayê xwarinê. Rast e wisa. Batmanê nizan Batman hebkî çaya qaçax kêm e ez bawer im bawer ne. Vî şeqê şeqê Batmanê çaya qaçax kêm e. Wan şeqê Midyadê wan şeqê naqê tev çayê qaçax dixwine. Mesela ez têm Batmanê çayê we dixwim ez tu tehmê jê nakim ji ber ku ez hîn nebûme. Rast ser hînbûnê vêga em jî a qaçax nikan bixwin. A qaçax nika bixwin. Ya a qaçax pir xweş a. Wala xweş e kam nikar ji me re giran tê. Nav xêr keko? Zeman. Kekê Zeman, îcarê li gund jiyana gund çawa ye biya te? Xweş e, rind e? Wala hin baş e. Ana baş e. Jiyana gund xweş e. Bo min vî milet karê xwe dayê. Yek ku karî tune mîna min ew ji xwe betal e, ji xwe rûdinê. Wala ku betalî ji me re bi serife xweş e. Û lê ne serifê. Wala îdare dibe vê, îdare dibe baş e. Ew jî zaro Nîhat jî yê te ye ez bawer im. Nîhat jî wiha hatî ba me. Xwedê bêlê piçkî nexweş e ez bawer im. E piçe engelî ye. Xwedê şifa bike. Çend zaro hene keko? Sê hene. Nîhat e, ev ev xurta ye. Eymen e û Bariş mektebê. He Bariş e. 12 salî ye ew jî. Ê baş keko me te dît me got mala hal wextê te bipirsin. Vêga em ê xatirê xwe ji te bixwazin em ê li gund bigin. Belê em derbas dibûn û dixan bi jor ketibû me got bi Xwedê tenûr e em hatin. Xaltiya min li ber tenûrê yî. Em jî hatin ba wê. Xaltî merheba ji te re. Saet Xwedê ji te re. Tu çawa yî tu baş î? Wala baş im hema min baş bê Xwedê emrê we dirêj ke. Bila tu sax bi. A vir piyê min şewitî ez werim vir bi Xwedê. Te agir da dayê xêr înşellah. Înşellah xêr e em ê dadin em ê tenûre nanê xwe lêxin û. Nanê xwe lêxin he. He û îdî em ê jê derxin. He ê te pir. Bibe sor bibe îdî em ê jê derxin. Te pir ardû navêtiye ya? Na. Na du tenûre. He te du tenûra lê xî? He wela du tenûr lê dixim. Inca dibûhire ku ew ê dest deyne inca me nanê xwe pê ve deyne. Te ardû çi avêtiye? Ardû ku wela hejik mejik ki bera dayne. Ê pembo ne? Na wela ê wan dara bî û miyan e. Erê wela ew in. Îca du tenûra têra çi xwasî dike? Çend roja dike hecî? Wala yan da roj yan heft roj wisa. He qey hûn mal zêde yê qelebalix e? Na. Na wala em çar nefs in. Çar nefs ê du tenûr besî mehekê ye? Besê me na wala nagire tedî nane pa tedî. Erê wala. Belê. Yanî deh roja ênan. Tenûrê gire nîne ê sivik a em gorî xwe. Eh. Biçûk e ev tenûr tu dibêjî. Eh, em gorî xwe ew dikin a. Erê wala. Ênan tu lê dixî ya keça te bûka te ye? Eh, bûk lê dixe. Tu jê re amade dike te agir davêje ew ê werin lê. Ew jî lê dixe pê we datîne xwe. Ma ji xwe bes e ma heta vê çend salî ye? Wala nizam emrê çiqas e nizam. Cê nizan nizan. Hê salê qediye ma aniye nizanim. Erê. Bes bes tu hatî vî emrî ji bera bûk lê xi ne were? Ew lê dixe êdî ew lê naxim. Belê. Yek ji me qetiya ye. Ew li wê xaniyê em jî li xaniyê. Ew cîranê te yê lê? Kîja? Bûka te cîrane a cihê bûye ew jî cîran. Ew jî cihê bûye erê. A cihê lê dixî a tev a tev malê lê dixine. Ê te wê kurê piçûk im. Ha kurê piçûk im. Til tilba wî yê. Li cem me tişkî were hey ne were hecî. Mesela êk mezin cihê dibin ê biçûk li malê dimînî ne were. Wisa ye. Kîja baş ma mirov tewî de. Ê biçûk baş e. Bera ê mezin nebîstin ha. Na na bile ne. Ji xwe na na nava min û te ne ew qe nabîstin em ji wan navêjin. Serbest natirsim ji wan. Xaltî navê te bi xêr? Rindîxan. Rindîxan. Wala navê te çi xweş ye yaw. Baş e xaltiya Rindîxan. Em dibêjin zêde em te aciz nekin karê te jî heye. Em dibên ji te re qewet be. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we re jî qewet be. Sax be bi xatirê te. Dî bimîne nanê xwe û firavînê xwe jî bixwin heye. Bi Xwedê sax bi mana te ava em ê bigerin lê xwe te te nan lê xist em li van der nabe em ê parîk nanê tenûrê bixwin. Ê baş e ser çav tamam. Ê baş e xatirê te. Ser çavê min ser serê oxir bî ji we re. Xêr ber çavên xwe. Ha belê. Em derbas bûn zarok ji ji dibistanê derdiketin em li wan sekinîn. Te te çi vêjî straneke? Ez ê bêjim. Tu bivêjî. Daweta kê be? Bila hate be. Belê kala wer be. Hala wer xorto. Navê te xêr. Hala pise pise şirine kişer xweşik xweşik. Navê te çi ye? Em diyar e. Navê navê wî diyar e. Navê te çi ye? Barış. Ji çi ye? Barış e. Ê te? Baran. Ataolan. Baran. Ê te? Emin Botan. Ê Botan. Ê çi tu reviya Botan? Hala wer navê wan çawa ye? Bahoz e? Ey. Ê te? Em jî Muhammed Rêber e. Muhammed Rêber e. He. Ji hala ka werin vir dersê we kê baş e hala ji min bivêjin ya. Kes kes navê mastê min tirş e ha. Îcarê e bêj ka. Fotoğrafım demin. Çi te hala bêj. Te got çi? Di şevanê xendike feqîr Ka çepkê we ka çepkê we. Lêveke lawik diçe serjiya gotina bavê xwe nake. Got. Belê ez me stran jî got hela merim cem ev keçkana jî ev ya te ye. Ya ve ya. Ev çî ve ya? Mişk. Mişk hala tê xirûyê xwe. Hala tê xirûyê xwe. Ka ez ê têxim rûyê xwe. He? Ava min min ava min xist rûyê xwe. Ava mişk. Navê te çi ye? Semanur. Çi ye? Semanur. Ê te? Hamdiye. Ê te? Ê min Ezel e. Ezel. Hamdiye. Ha baş. Hûn giş mek hûn ji mektebê tên? Ha? Derzê we kê baş hala war ji min re bêje. Ma nahêlim babo he bêje. Bise bise bise. Ka wer wer te bêje wer. Ha? Ha ve ate ew ka te. Ka ka wer wala viya pir pir dixwaze kilama bêje. Hala bêje bisekin bisekin em lê gudarî bikin hala bê ê kîja kilamê bêje. Te kîja bêje. Kerejdax kerejdaxê vermaye Sîrek ji we xuyaye Ji we xuyaye Sebran keçka kurdaye Ew dermanê dilaye Ew dermanê dilaye. Wala te pir xweş got. Navê te çi bû xorto? Botan. Botan. Navê te jî xweş bû Xwedê. Belê me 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 wedî erê erê me wedî bise berd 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 ma tu jî zanî bêje. Wana fedî dike fedî dike tam. E wana fedî dike. Fedî me wedî me wedî me got mêrwe bisekinîn min çend gotina ba bikin îcarê her malê xwe bi xatirê we û hadê xatirê we hadê baba hadê. Tu ê tu navêjî? Na nizanim. Hani kî xwe me dikiviya ya. Baş hadi oxur bijor. Hadi. Xakê qewet bê. Xwedê ji te razî bî birako. Dest bi nan kiriye. Ê wela wisa xuya dike. Wek nanekî te ketiyî bi Xwedê ji vir. Ew yê min nîne yê ecemiya ye. Ew şax nayên dere. Ê te wate hêk jî tê da ne werê? Hêk ku nerm bibe, zer bibe, xweş bibe. Erê. Bê hêk delal rû nade. Belê ka wê jî bavê ya la. Ha. Belê. Ê ew ê kê werê ketî nanê yo? Ev ê bûka xwe nû ye yepyenî. Ê bûka nû he. Îca tiştê me fehm kir ji heq nayê der. Ji ber vî ew îca ban te kirin çawa kirin? Ez têm yanî gerek min jî nake ban kin. Got hewcê nake ez ê herim alî wan bikim. Ê tu jî zanik ji heq nayê der. Ez jî zanim tabî ma jintiya min ew jî weke xwe. Ya nayê nan kij bişewitî ne wer. Naşewitîne dikeve ser agir. Şewitî çi û mesela va ven dibînin hêla ku şewitî yî xwedî. Ala kalê min awa çend heb nan ketî ala wir ji ber hevalê me bikişîne. Belê. Belê. Erê ka ka ev ez jê dibên girik narê. Girkê xwe divê kiriye. Belê. Awa vedikin na hevîr. Belê. Hevîr tişt hûn hevîr tişt davênê ne ya na? Na maya. Hevîr tişt çû qediya û berê bû. Ew berê he? Ê ne çêtir bû ya hevîr tişt? Na tamayî nexweş bû. Wa tamayî nexweş bû. Belkî daha sağlıqlî bû jî ama weke. Divê hevîr divê tirş bûyî nizanim çawa bûyî çilo bûyî nepixî hevîr. Ev jî dinipixe. Ev jî dinipixe. Ka wê jî bavê jî. Ha. Belê wa git aha tu pan jî lê dixe ha. Ê dinê wa melên derê tu wa biçûk e û qalind e. Kê xwe biçûk çêkine li goriya xwe gorî ecîmîtiya xwe zê xwe daha mezin çêdikim daha mezin lê dixim. Xweştir jî çêdibe. Evet. Belê rast ê baş e qewet bi xwe kêm şe dibê. Bera em nebin sebebê ginanê we bişewitê. Qediya. Qediya. Qediya ma tendurkî din ê min jî pey dezê lê dim. Pişt wê jî ê te heye. Ez ji we re nanê bi rûn çêke, wan vir misafirê me çay be, dew be, nan be. Sax be tê nan lêxe ji xwe ne were ê rûn. Hed wê çaxê xwe tak em em li gund digerin. Ger riya me di vir derbas be em ê piçkî nanê rûn bixwin. Ê tamam, ser çava. Baş e vê gavê xatirê te qewet be. Ser çava, ser çava. Tu çawa yî tu baş î? Baş im sax e canê ma baş bin, başbûna we dixwazin. Em jî baş in sax be. Tu çi karî dikî me dî va birek li vira yê dar mara yê ne were? Erê wele me aniye bona zivistanê me got me ji xwe hûr kin. Zivistan sermayê, xaniyê betonê. Erê. Tu amadekariya wê dike he? Erê wele em haziriya xwe zivistanê dikin. Erê. Ev mekîne hebkî ne bi xetereyê ne tehlûkeyê ya? Wela hinek tehlûkayê heye me biçek dîqat ke tişt nabe hinek tehlûkayê heye. Tu zû di bi kar tînî ev ya? E, zû de kar tînim. Ber vîya wê tu dibêjî ez elîmî me hîn bûme. Em elîmê nêdî em ji xwe dikin em hûr dikin pê. Ê ev ê zingana ev darana tu ji ku anî? Ê malê ne ê ku? Ê malê ne em ê malê ne me jê kiribû û me anîye wela bo zivistanê em hûr dikin. Wate komek birî jî ji xwe? Ela me komek birîye jî. Ê veya têrî zivistana te bike? Ela divêm gere têr kê. Wekî tu tune nore ev hew vana ne. Na wana ne. Hinekî din ji wa vir hene em ê wan ji hûr kin a wana ji em ê hûr kin. Ê vana mesela te çend roja ya ji çend saeta te hûr kir vana? Wala wana sê saete da me hûr kir. Ya tu bi kêfa xwe ama carê te ew dike. Erê em kêfa xwe ama tên ji xwe jê dikin ber dimayîntiya ber derî û kêfa xwe jê dikin ji xwe re. Hûn komirê ew navêjin ne tenê êzingê we. Na wala êzing em komir navêjinê. Xwe bîna wê jî pîs e ew ke. Bîna wê jî pîs e. Xaniyê betonê jî em komir navêjin ewna. Ji bo mesela vê zing agir pêkeve. Beriya wê hûn tişkî davêjin dora wê mesela çi ye? Pûşê, kayê ya sergîn e? Na ne hek davêjin yanî kî qirşikê hûr davêjin pêşiya wî bo xatirê ku bigire. Sergîn navêje yanî? Na sergîn navêjin. Wan qirşikê hûr davêjin wan yê tendûrê dayên pêşiya wî hinekî û bona ku pêkeve. Îja li gund mesela tu çi kar dikî ku tu vî karî nakin e? Na wala em vî karê nakin. Em îşê heywan meywana dikin. Dikirin difiroşin. Û wala em vî îşê dikin ji xwe re. Ew ê dî. Ê ev tişt ku peyda kirî ya te ye? Ev ya jî a me ye wala me ji xwe re astandiye zû daye. Em dermanê xwe pê hûr dikin. Îşê xwe pê çê dikin. Ku belkî karê te ev bi te hema kî ji wan lazim bi te derê. Na wala karê min ne ew e. Tabî cîran mînanê lazim ke em ê wan jî çê dikin. Îja mesela cîran divê ka werdarê me jî bibirre. Wala ciran dibêjin çiwa ciran çê dibe çê dibe em çin wan re jî çê dikin. Ê niha tu ji ber nagê jî hema her mal tu dibirrê. Ê wala em diçin ciran em çiwa kin em boş in em diçin. Ê baş e ev xîzar te davêt dar te dixist ku min ana min dî tu dixe evî çeqelîkan e. He me dixist ara wî me dibirî ku kom dibe xîzar nikare bike pişek kêsa wî nexweş e. Îdî ma me dixistê û me dî me dibirît. Ka em yekî em bavêjinê gelo em kîja bavêjinê? Ev ya dibe? Ya ji tu çêtir zanî yekî bigire em pevrê ew bikin ya bibirin. Yek digire û tu jî dibirin ne werê? Ka ez ji te bigirim? Ha werê. Hala ka Erê bişirin. Ha. Belê. La mere jê tirsî ya. Belê temaşevanê me hêja em li gund digeriyan wer em bivêjine emrê xwe temenê xwe mezin em rast hatin îcarê xortê gund jî em li wan rast hatin me got law bê xortê gund nabe Em çend gotina bi wan jî bikin. Îja keko merheba ji te re. Merheba ez çawa xêr. Dengê xwe kî bilind ke law bilind ke. Tu çawa yî tu baş î? Baş nam baş xalo. Navê te xêr? Yunus. Yunus. Ê te keko? Êm Ezîz. Ezîz. Ezîz û me dît hûn rûniştibûn li ba û dûn û hûn tişkî hewdû têne ewilê ez boya bipirsim. E. E. Belê e yê tişkî hewdû tên e lê em nizanin çî çî hewdû ne. Kî ji we bivêje? Kurê xalê min em a bêjin. Kurê xalê hewdû ne. Belê. Ji hûn li gund çi dikin Eyûb? Em? Wala ez mektev dixwînim. Dewara xwe dikinim çi bikin. Weta tu betal bi derber dewara. E. Ê mektebê tu li ku dixwînî li gundê ye? E mektebê gundê. Ma li derê çend a? Heşt. Heşt yanî çi? Sekiz. Heşt. Heşt lama tu wela tu tu ji min dirêjtir î jî û tu dere heşta ez xwe te diçûm heşta ez hawa xwe sa bûm. Got her daha paza tê çawa bibe Eyûb? Çawa? Tê du metre bibe? Ew qana? He qana he. Lê tu divê yê ku heştê yê ku not. Bes e. Ew qa. Ew jî dirêjî kurê xalê hewdûn e normal e ew jî dirêj. Tu dere çend a? Tu jî dere şeşa ez bawer im. Got erê bi xwedê. Tu dere şeşa? Tu bi rastî dere şeşa? Ne normal e. Na ya ma tu mezin e. Rast. Ez zanim dua. Dere çi? E? Tu dere çend a? Dua. Dua ha lîse du diya. Ha tamam. Min got qey dibêjî dibistana a sereke du da. Ders çawa ne? Baş. Ey pala wer vir de la. Kîja ders da te baş e? Kîja ne baş e ma tev jî baş eynî firqa. Giş baş e. E. Xwe razî Xwedê. Ey pê te ji wer î? Ê min ê min fen baş e. Fen. Tematîk çawa ye tematîk? Matematîk? Na lan ew ya normal e. Tu dibêjî ne hewqa ne baş e? Derzê we kê baş e mesela merê pirsê yê te yê wî? Lan nizanim. Ê wî baş. Ê wî baş. Camêr jêr xweş dike ha. Xortê me yê gund hevkî şermokin wele. Hûn şermokin. Çima ya Dibê Belê Xwedê zêde we aciz nakim birê min pir şermokin li xwe miqate bin tamam. Xwe miqate bê hadi çavê min xatirê we. Xalo çawa yî tu baş î? Canê we sax be, Xwedî îmanê bide. Em baş in elhemdulillah. Go xalê medenî. Ne werê? Belê. Berê. Îja xalê medenî em ana ser xênî ne, ser banê ne. Îja tu karî ji me re qala gund bike, tu yekî em bêjin bi emrê xwe mezin î jî. Gund ka ala ji me re vê ji gund çi heye, çi tune, debara xwe bi çi dikin, giş meriv in, çend mal in. Heyra kes îşê xelqê nizane. Vêga ne vêga vêga ewil ne wexir be. Berhev de naçe. Berê çawa bû niha çawa yî xal? Berê xweş bû. Berê rehm û şefeqeta me hebû. Gepik nanê kî tune be me teva nan didayê. Vêga va gundiyê min in feqîrê gund ez im hafizî bû min di vir da me. Bi kamyona zikatê difiroşin Elbek nadin me. Erê. Îca divê wela heqê we heqê stûyê me dayî gunê we stûyê me dayî jî bi Xwedê bi şîrê hecm û kalin me xijma bistînin. La welle min gov nikarin li we xijma bistînin. Erê. Bila Xwedê li we xij çima em li we dixin. Em ê bi Xwedê wî çaxî daw li we bikim. Heqê min ku hûn dixwin didin xerîb xerîba. Meriv in ne werê kund. Meriv in hûn merivê hewdû ne. Welle tev gundiyê em tev şerm û hatine. Ev gund tev şerm û hatiye. Ji wir hatine vir e? Tev şerm û hatine vir. Em ewil şerm û bûn. Emrê te çi ye xal? Emrê min çû 83. Maşallah. Xwedê emrê dirêj bide înşallah. Xwedê ji te razî be. Xêr dirêj be. Bes e lo bes e lo. Na na çima ne? Me dinya xwar Xwedê ji te razî. Welle me dinya xwar. Ez zanim ku tu ku da çû zerbiyê çû em reviyane çûne xetê em ji xetê hatine ey gelê got pir in. Welle. Hûn diçûn bin xetê? Min xetê we çi dikir xal? Me çi dikir bû xelayê salekê em reviya çûn virê xetê sala dem dagerî hatin. Bû xelayê li vir. Li wir xelayê tune bû. Li wir erzanî bû. Erzanî bû. Ê xal rojek mesela va te got emrê min 83 yî. 83 sal tu li vî gundî ye? Na. Na na 83 sal ne li vî gundî bûm. Yani ji bo kar mar tu çûbû cînî ya? Çûm xebatê ji xwe re feqîr bûm. Berê Mala me zehf zengîn bû. Zehf zehf ne îşî zengînbûnê bû. Digot ava çemê kelê tune Batmanê, mala Badê. Digot mala Silo ji me re digot mala Silê Miho. Digot mala Silê Miho têkeve ava çemê Batmanê nayê li ber jêr av here. Hewqas zengîn bûn. Îcarekî Rebê alemê wisa kir heta nêkî xulamê bavê min sê çar ev hebûn. Sê çar cota cot dikir. Kerîk pezê me hebû her hezar zar li berê bûn. Mala me jî kilfet bû zanî. Erê em ji wirê îcarekî rabû sarekî ew bû genimê me di bênderê de heta za genim. Îcarekî rabû hima bi şev pê ketin ê ku Berî xanca dan û êk berî çala dan û xelas nebû. Xelas nebû. Wer hasil mesele dirêj em nika xwe dirêj kin. Îca mala me jî kilfet û wî çaxê mêrê me jî pir bûn. Ji dûrî van de la êşe ket mala me. Hema kalê min çû, kalê min diçû, bavê min çû, apê min çû, apê min diçû. Hema da dû hev. Xelas bû. Tiştê ku me. Nexweşî nexweşî ew bû he. Ma êşe ketibû êş. Ena çi bû. Rehma Xwedê li wan be. Xwedê ser razî Xwedê wan. Îca em jî ku ez jî ku qisa bû jî ez zarok bûm piçûk bûm. Îca tev pîrek ma mal. Ew mal tev destê pîreka de ma. Yek apekê min Hecî Şermo ma hew tev çûn. Bêvêgan bê em wa bû wan zemanê me çû zemanê dê bavê me çû bûn sêwî ketin ber lepê xelqê. Û nem serê xwe xwedê gil hêwştine û tê raza me ku ez min xwe dîtiye. Ha înda bi rêncberiyê ji xwe re xebitî min xebitî min xwe ji xwe re vê pîrekê ji xwedê kir nesîb min hanî û înda ji xwe xulamê xelqê min heta wela zar û gihêştin min înda min zara zewican vê paşê dûrman baş bûbû. Min her motorka kî kirin ji wan re ji xwe pê îşmîş kirin. Tev zewicîn. Tev zewicîn kilfet giran bû ji hev qetiyan. Erê. Erê her kes ji hev dû diqetê. Dinya we rê ye. Erê wele. Dizewicin, zariyê wan çêdibe, mal mezin dibe, mecbûr e dû veqetin. Erê wele. Înda tev ji hev qetiyan elhemdulillah. Bira Xwedê qeza û bela nede. Erê wele. Qeza û bela tenê ti nebe wekî min ê ser serê me û ser çavê min ji amiyê re ev amiyê min em Nikarin kes gazina ji kesî bike. Ê baş e xal. Ê baş e li xwe miqate be û Xwedê emrê dirêj bi te dê em ê xatirê xwe naşte bixwazin. Bimîn xêr û xweşiyê xal. Ser çavê min re, ser serê min re hatin. Xêra Xwedê hatine. Xwedê kêmasiya we nede. Hûn vê gel ku dimînin? Li Qozixê dimînin, li cî ku dimînin? Em digerin. çavan. Em hatin vî hundirî tûtinê yê, tûtina te yê, li stûyê te dimayî. Em ser bên tu çawa yî te bêjî çi? Te bê ne baş e. Ne baş e. Ka dikarî ji me re bibêjî mesela tûtina te çi ye va li vir tu got? Wela tûna me yê pariyê dostê me de ma. Ne şirket helanî û ne kes nehat ew ser dostê me de maye. Ê mesela ji bo çi dostê we dima şirket berê we difirot kê niha lazim bifiroşin kê? Wela berê qaçaxçî dihat me got ne qaçaxçiya ew jî nehatin dostê me de maye. Erê wela. Berê we werê difirot mesela? Ya qaçaxçî dihat perekî zêde pê didan. Miletê ji bo wan zaf danî me jî dayîn tun xwedê dostê me de ma. We berê bi çi diha keko? Wela berê heta 50 jî miletê da û vêka şirket deltîne bi 8 milyona. Heşt ji 50 de ket heşta. Vêka 8 milyon 7 milyon şirket deltîne şirket qaçaxçî giran disan. Ê mesela va vana ji salê çûn nivrayê. Tişt bi vê tûtinê na yanî xera nabe ew nabe. Wala edim dibe çawa? Edim dibe. Edim dibe. Îca fikra te çî tê çi bike? Wala fikra me maye me bine şirkete. Şirketê 7 milyon. Ha 7 milyon me bine şirketê. Ê berê dikerên û nikarin bi wan ya tiştê ew bike. Dewletê qa ew daye ser wan nikarin werin. Qedexeyê divê ya nikarin. Qedexeye nikarin werin. Ê mesela bi kûliya tu hûr bik û tu bide ew jî nabe. Zehmetî ye wisa. Zehmetî ye. Zehmetî ye wisa. Divê tu ser hevdû bidî. Ser hevdû bidim qene merû carekî bide. Ê ev çi xwest mesela ana li vir e? Walla dora çar tona ye. Çar tona ye. Çar tona 50 di merê bihesibîn dike çi? Dike 200. 200. Û hefta de? Hefta de tiştekî jî nake. Tişt nabîne. Ê te îsal tûtin ew kir? Îsal nedanê. Nedanê. Na. Îsal nedaniye. Ji ber ku di stûyê te dimîne de. Stûyê min de maye cî jî nemaye. Îcar şûna wê te kir genim wan çi te kir? Na wela ji xwe me deman dikir. Deman dikir. He deman dikir. He me deman dikir. Ê mekîna te heye ke ku a ku hûr dikî ya na? Na tune. Ew jî tu divê Batmanê. Ya Batmanê ya Qozla ew jî biha hûr dikin. Kîlo 7 milyona hûr dikin ew jî biha ye. Kîlo 7 milyona hûr dike û kîlê xwe te difiroşî jî 7 milyona. Te heqê çûn hatina xwe jî. Vêga a hûrkirinê biha ye. Ku meriv tûnê hûr ke bifiroşe biha ye. Lê ku çin heq hûn behsa hefta dikin min nebiriye wisa behs dikin. Na na ez ew dibêjim mesela ana te her hûr bike bi hefta û ku firotinê jî tu nikarî bifiroşî tu hefta bifiroşe tu teba xwe dixesirî. Ew jî qedexe ye. Na lê hûr jî bike. Na hûr bike jî bînî li dikana jî yasax e. Tu di nav Batmanê he? He, tu nav Batmanê. Ana ê hûrkirî heba min ê piçkî em û hevala min ê se kîlok di du wan bisene belkî yê ma hebkî lê kêm biketaya. Kêm biketa. Ê wele tu le çawa bikin. We te ji vî karî berda wer xuya ye. Na wele me dev jê berda me dev çîçilkê ji xwe berda. Me zarok Ayşan da Batmanê. Em ma tenê mane. Tenê mane. Nav xêr bû keko. Xelîl. Kekê Xelîl em divêjin çi em ê Xwedê çêke wela zehmet e. Malê me re dostiyê me re dibîn hewqa te'b û se'b û mesref. Ya wela zehmetiya wî zaf e. Ê ji bo çi werkirin keko? Ya wela dewletê dest da serê. Yanî ji bo çi werkirin tu divêjî fikre yanî ji wir çi gotin? Adiyamanê wana dihatin, qaçaxçî dihatin dibirin. Ew ji dest dane ser ve kes newêre were bive jî. Bive cezakî mezin li wan dibirin, nikare were. Ê şîrket bi hefta distînin bi çi difiroşe gelo? Wela em nizanim wê derê. Em ji ma dê bira ji ustê me derê. Wela wa were may ka te çawa bike ez jî nemazanim. Wela nizanim. Vê tu çarakê bivînî yan were bimînî xera jî bibe. Wela em jî şaş bûne. Em jî nizanim bê çi bikin. Wa rengê wê ji hevkî xera nebûye ke wek keska vêtiyê. Belê çawa xera bûye rengê wê xera bûye. Xera bûye ne? Ev ji ber sar û germ û vir dibe. Sar û germ nerm bûye hişk bûye rengê wê degiş bûye. Em dê Xwedê çêke ya. Wela înşallah. Ê baş bi Xwedê me dît vir kişt û tune me gola bê çi meseleyê. Înşallah. Em ê xatir ji te bixwazin û Xwedê çêke em dibêjin înşallah. Ser çavê min re hatin mala we ava. Sax be. Me hêja na ez û mazûbanê me Eyûb li ser girê gund rûniştîne. Wek hûn dibînin gund li binya me ye. Li gelek gundê me gir hene û xweta gir hebe jî em çi dikin em ji Eyûb jî bipirsin. Tên ser gir rûdinên ya jî digerin û li gund dinerin. Ne were hema were rûniştîn li gund dinerin. Erê wela îşê me tune mesela em malê ji xwe re aciz bin em derdikevin serê vê derê yanî em ji xwe re li çewrê dirênin dev û dor dirên wisa. Li her gundî ev tişt were mesela gundî tên gir ê her kesî ya tên ser gir û ji xwe dor derdora xwe ne bi rastî jî xwe tak mirê nirê pirayî jî vira kişowa dar û ber Wek newalekê jî heye. Hewir çi ye Eyüp? Ew dir jî mesela em newala hanê diçe bûyî gundê xwarê ba, jê re dibêjine Kunarêvîkê. Ê çem heye dor de ya na? Na çem heye çawa? Çem di ara me û wan de çem derbas dibe. Ew newal ew e ez bawer im. Belê. Gundê Balke û Kunarêvîkê li wê derê hene. Îca Eyüp tu mahzûbanê me bû, em li gund geriyan, me gera xwe yê gund qedan. Em wayî hatin vir mazûbanê me. Îcarê dengê te tiştê me bîstî divê pir zahf e pir xweş e. Ji qewla Batmanî ya pir zahf e. Ne warê? Em ê ji te re strankê ya kilamkê em ê bigirin ne? Belê çê dibe ya. Em ê ji we re bêjin hetanî vê de hatine ser çavê ser serê me re. Çav nêşê. Ji we re nebêjin çê dibe. Belê malê ava em ê wê çaxê strana xwe bigirin û bi vî hawî em bernama xwe biqedînin. Dibe? Deka tê bi xêr ez ez ê bêjim ez qirka xwe paqij dikim. Baş e ka keremkê ji me û temaşevanê me gişan. Sê sal çar sal berê zeman xerab bû Sê sal çar sal berê zeman xerab bû Eskerekî giran li gund bela bûn Eskerekî giran li gund bela bûn. Şivan û gavanê melwan derabûn Şivan û gavanê melwan derabûn Kuştin heval Bekir dinya li min xerabû Kuştin heval Bekir dinya li min xerabû. Baş em dên saeta te xweş Eyüp. Em kêfxweş bûn te me neşkenan te ew stran got lê ez dixwazim ew bivêjim. Te got Bekiran ya. Ev herem herema Bekirayê ne were divê heta Mêrdîn der heta Sêrtê der divê heya Diyarbekir jî divê navê xwe yanî mesela divê belkî Diyarbekir tê Tirkiye ya jî wekî dinê ziman divê na divê Diyarê Bekirayê. Ji ber vî yê divê Diyarbekir ez wer zanim dibi ku şaş bi jî nizanim. Wele bi Xwedê ew kemeyê Bekira divên zaf dirêj e ez meselê tam olarak nizanim. Yan zaf dirêj e mezin e yanî ew keyê ya. Derin heta Serhedê jî ne were alî Agirî. Şeqê aliyê Agiriyê de jê ye. Li wê derê jî divê Bekirê hene. Yalnız gorî xwe dibêjin wisa ez jî zaf nizanim yanî. Divê heremek fireyî ew eşîrek Bekira hebû. Çiya hene mesela ji wan re dibên Bekirayê Çiyayî. Ê me ji vê rastanê dibên deşt jê re dest. Deşta Bekir e. Deştê e. Erê wele. Ê baş e Eyüp niha min ser vî girî me gera xwe yî gund me got jî me qedan. Gotinek te hebe em waye jî bigirin û em bername xwe pev rê biqedînin. Gotinê min wela dibêm ser çava ser sera re hatin. Em dîsa li benda we ne û werin mêsa kêfxweş bibin. Û ser çava re. Çavê we nêşê. Belê temaşevanê me hêja. Em li gund geriyan mazûbanê me jî Eyûp em pir kêfxweş in. Ber ku wek mêvan me hewand. Lê demek me heye ji bo wî hewî divê em bername xwe biqedînin. Dibe ku bername xwe piştî em biqedînin em û hevalê me kameraman wan bîskê ji xwe ser vî girî û ji xwe li gund binerin. Ji ber ku rewşa hewayê jî îro rewşa em bibêjin a buharî destê me bi Xwedê ser vî girî nabe. Hela kamê binerin. Belê em dên heya bernameyek de bimînin xêr û xweşiyê û xatirê we tewa.